Necah Hêvo berpirsa hevgirtina jinên Kurd ku weke Rodes tê naskirin ji Almanya ji bajarê Dusseldorfê li gel min e. Necah Xan bi xêr hatî. Me em ê behsa rewşa jinan bikin. Li gor nerîna te yan jî tu çawa rewşa jinên Kurd dibînî li Rojavayê Kurdistanê û li derveyî Rojavayê Kurdistanê? Êvara we bixêr, spasiya te dikim. Spasiya we dikim ku giringtî we da ser 25 Novemberê. Ev roja taybet li cîhanê. Bi rastî 25 Novemberê ku heta niha kê li Rojhilata Navîn hê pirsek heye. Gelo jin hê tundiyê dibînê? Ev pirseke gelekî cihê xemgînî ye. UN ew girantiya karê xwe gava deyna ser 25 Novemberê. Bi rastî ew ji wa prosentê ku te te gotin hakê mesela Efrîqya, Amerîka her wiha ew kuştina bi kurtayî ku di hundir wê malbatê dibê û ew prosenta herî xurt ku bir ev cihê gelekî sekinandinê ye. UN ne tenê 25 Novemberê kir weke rojekê, kampanîke xurt dayê de weke her sal ku serokê wê bi xwe li ser vê babetê disekinê ku 16 roj kampanî li dijî tundiya li dijî jinê gotê. Tundî li cîhanê bi tevayî we dît weke Efrîqa, weke her wiha Amerîka prosentê herî xurt dibin ji vê babetê. Tundî li cîhanê bi tevayî ye lê ew civaka em bêjin civaka Rojhilata Navîn ew civaka ku bêhtirîn ji ber mesela yasa û ji ber gelek şert û mercê zehmet ku jin heta niha tê derbas. Belê ew yanî jina Kurd bi rastî ji bo wê cihê herî metirsîdar mal e weke ku Neteweyên Yekbûyî dibêje. Yanî ew zilma ku em behs dikin di malê de li ser jina Kurd tê kirin. Ji bo ku em yanî bi rengekî nihatî ez gava ez biştexlim weke Kurdekî em civaka Kurdî bi rastî pêwîst e weke dîrokî jina Kurd nimûne xwe ji zilamê Kurd nedibeşart mîna serokê mîna herê silav li mihvanekî bike weke dîrokî bi rengekî lez bo em bêjin. Lê bandora em bêjin rewşa xirab bo îro li gelek cihin taybet bo îro behsa Kurdistana Sûrî Rojava bikin bo mesela zulm û zoriyê bandora adata bandora olê em bixwazin nexwazin bandoreke baş leyîst lê tu wê bidê beramber wa kesayetiyê ku ser wê xakê dijîn weke miletê Ereb, miletê li dernedî bi rastî civaka Kurdî azadiya wê hebû lê negihabû wê asta ku em bêjin em nabêjin lîberalîk na lê heta em bêjin mesela wek hevîkê bi rastî nebû. Baş e. Rol di ji bo jinê tê dayîn li Cemel Rojavayê Kurdistanê di warê siyasetê de jî weke tê xwestin cihê xwe bigirin? Diyar e ez gelekî xwe dibînim weke berpirsiyara jinên Kurd lê ez seroka Nûnertiya Ewropa me ya Encûmena Niştîmanî Kurdî bo bi rastî li derekê ez bêhtirîn xwe bi di wî cihê ku ez ê hatime pêşgirtin yanî li pêş weke hevgirtin mixabin heta nihakê civak ew mentalîtêta mêra mentalîtêta mêra ne girêdaye tenê bi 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 weke cenderî weke zilam ne girêdaye bi civakê girêdaye heta bi jinê li wê civakê em dibînin mixabin heta nihakê dadek baş tê li ser jina nexasim û bi dilekî xemgîniyek dibêje û mixabinî bo heta nihakê em ê bêjin tundiya elektronî bo li alîkî alemê pêş xist li alîkî dî bi rengekî tundî li dijî jina baş UN îsal jî sersekinî mesela tundiya elektronî bo ser jina nexasim jinê go di weka vê şexsiye îtîbarî di raya giştî de go kar dikin nexasim jina siyasî bi rastî Kurd behra xwe ya baş bir ya giran bir. Tiştekî din min xwest pirs bikim, meselen hîn li Cemel Rojavayê Kurdistanê yan jî malbatên Kurd keçên xwe yên zarok didin mêr, dizewicînin? Yanî gava em vegerine dîroka Kurdî ya bi giştî ser jina mesela em ê bêjin di nav malbatê me Kurdî ev tiştin hatiye bi rastî em karin bêjin êdî nema heye heke hebê jî bi rengekî aîle bi dido mesela heyrandinê hebû mesela zewaca kuram û keçam hebû ev jî zor bû ew zor ne tenê li jinê dibû em dîsa dibêjin gava em ser jinê taybet sekinin ji ber ku hejmara herî bêhtir Dilam jî li wê bandorê ew ew zorî berê hebû bi rastî mesela bandora eşîrtî bandora olê jî gelekî xirab hebû belê hebû li civatê. Yani niha edî malbat dayik bav keçên xwe bi zaroktî nadin mêr nazewicînin? Bawer nakim, bawer nakim. Heke malbatek bawer nakim. Yani ne ew yani guhertineke bi rastî em bêjin cezrî çêbûye. Yani ev tişt nemaye. Na. Gereke bi rastî nemîne jî tiştên vî awayî tu caran nayên qebûlkirin. Mesela keçek temenê wê kêmî 18 salan be bizewicînî bi rastî cerîme de sûc e. Gelek spas. Kak Dilbixwîn xalek heye xwest ez ser bêjim em weke komele û li derve li diaspora bi rastî me kampanîk çêkiriye. Ev kampanî emrê wê sê sal e. Em bi xurtayî karê xwe dadixin. Mixabin carna ragihandin ne alîkar e bi me re bes bi rastî em hêviya wê jî namînin. Her cihê şehnaziyê ye ragihandina kurdî bi giştî. Lê em baş ser êş û mereza ku jina Kurdistanî bigiştî ser disekinê û îsal me taybetek dayê de ku 16 roj em ser vê mijarê sekinin. Gelekî baş e, gelekî baş e. A, li vê derê ez soz didim te, çi çalakiyeke we çêbû, çi karekî we çêbû, me agadar bikin, em ê Me yanî romal bikin, bînin ser ekranê û behsa karê we bikin. Gelekî spas Necah Hêvo berpirsa hevgirtina jinên Kurd Rodez ji Almanya ji bajarê Düsseldorf.